بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ji Riyadu Salihînê kitaba hedîsê ya Îmamê Newewî ku liv daye hev, hedîseke me îro ji we re bêjin gelî hevala. Dibe her însanek zarwê Adem ji 360 mefselî di laşê wî de hene. Mefsel yanî movikê laşê însanî. Derê ku li hev dişkin. Weke niha di vê teliyê de dera ku dişkê ev der. Mil. Di laşê wî de di bedena însanî de 660 heb, 360 heb movikê wî hene. Û her sibe heqe ku ev însan bi qasî hêjmara van movika sedeqê bide, xêra bike. Deydî her cara ku bê subhanallah sedeqe jî ne ku îllah rajê pera bide feqîra. Her careke ku bê subhanallah sedeqe ye. Careke ku bê elhamdulillah sedeqe ye. Careke ku bê Allahu ekber sedeqe ye. Careke ku bê la ilahe illallah sedeqe ye. Careke ku bê estagfirullah ez efa gunehê xwe ji Xwedê dixwazim ev sedeqe ye. Di rê de kevirek, tiştekî ku zerarê dê însana hebê tu bidê alîkî ew sedeqe ye. Stiriyek, camek, hesinek, bizmarek, tiştekî ku wê însan jê zerarê bibîne tu bidê alîkî ew sedeqe ye. Tu emrê bi marûf bikê sedeqe ye. Men'a xelkê bikê ji xirabiyê sedeqe ye. Naxwe her însan serê sibehê heq e ku bi qasî hêjmara van movkê laşê xwe sedeqa bidê. Bi vî şiklî kesê ku lê bibe êvar ewî însanî nefsa xwe ji agir dûr kiriye û xilas kiriye. Deyîdî heke tu nikaribê va qasa jî bikê, tu nikaribê 360 heb sedeqeyê bi cî bênê, ji dêl hemiya ve du rik'et sunetên mêja duha ku piştî ku roj derdikeve û du qama bilind dibe heta beriya nîvro bi duh deqa ev li mêja duha tê kirin. Du rik'et sunetê duha tu bikê înşallah wê di bedêla vî 360 heb sedeqeyî de wê were qebûlkirin. Bê çawa tu dît her tiştekî vergiyeke wî heye. Em halo mîsalekê em bênin ji bo ku wilo xweşik di serê me de bi cî bibe. Ver dewlet vergiya xanî ji miletê xwe distêne. Û ne dewletê ew xanî daye te ha. Te bi taba xwe, bi xwêdana xwe te wî xanî te ji xwe re çêkiriye dewlet çi dike? Vergiya xanî ji te distêne. Te erebekê ji xwe re dikirê, te bi xwêdana xwe te erebe ji xwe re kiriya. Ji her yekî seda dewlet çi dike? Ne va tişta didê te jî û vergiyê jê distêne. Êdê îdî Xwedê Teala evan tişta daye ma, ev tiştê di bedena me de, evan movika. Dimêze ku Xwedê Teala karîbû teliyê me weke hesinekî hişk bike. Ku teliyê me wiha nebin, li hev nequlibê. Eva em nikarin ti îşî bikin, em ê weke robotekî a wiha em ê bisekin, weke robotekî em ê lê werin. Xwedê Teala vana daye me her sibe dibê bi qasî hêjmara va 360 heb movikî sedeqa bide. Erê. Dê îdî em nikarin li va qasa jî bikin, em direka sinetê duha em bikin, li mêja duha înşallah wê bikeve ber vana de. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.